ev mihracan ne tenêj bo têkoşîna hevpar a jinên Kurd e. Navê min Çîdem Roj e, ez komîta amedekariya festîvalê da cêdîrim. Ev festîvala Nûjiyan ya yekemîn e, ser mistewa gîştî tê çêkirin, yê navnetewî ye. Lê weke cih me Rojavayê Kurdistanê hilbijartiye. Armancê me çima me Rojavayê Kurdistanê hilbijar, ji ber ku rastî jî niha teqûşînekî Rojavayê Kurdistanê tê meşandin, ev teqûşîn jî pêşengtiya jina da tê meşandin. Ji boyê me got ev xeba jî xebatê jina ye, xebatê sînema ye, ji boyê me xwestem bilê daxin. Ji xwe tevlîbûna çil filîmê tevlî festîvalê dibe. Ev filîm hem gîştî hatiye destê me da, aynı wextê de her çar parçeyê Kurdistanê jî. Navaruka va filîma piranî ser teqûşînê ku jina da ye meşandin. Zehmetê ku jin aliyê civakê da alî gîştî dikişînine piranî navarok evin. Ji xwe her çar parçeyê Kurdistanê û ji dervê welat jî û Avropa jî tevlîbûna derhênera hatiye çêkirin. Yê ku dikarîn werin, yê ku nekarîn werin jî berhemê xweş me raşandine. Rastî jî em niha da spasiya wa dikine. Rastî ev çima me tercih ke em festîvalê wisa bidin çêkirin. Qada sînemayê da xebatê jin rastî jî hemû beşa da xebatê jin heye yani. Ama xwedî derketin wê xebatê an jî rastî jî em bêjin ev keda jin e nayê diyarkirin. Her wextê da desthilatariya zilam piranî pêş e. Em got çi em got em xebatekî wisa bidin meşandin. Em hemû jin bi nesîkî da kom bibin. Em hemû jin destê xwe bidin hevdû rastî jî em bêjin em dikarin vê xebatê bidin meşandan. Ji ber ku vê xebatê de hemû kedê me heye, kedê jina heye. û xebatê sînema da jî rastî gelekî bedelê pir giran jî, giranbiha jî hatiye danîn. Armancê me ev e yani ji bo festîvalê. Zehmetî tê kişandin mêvanê me ji derve yani. Dedî niha rewşê ku em tê da jiyan dikin, em rewşekî şoreşê jiyan dikin. Hinekî heya em mêvana tînin, heyatên dikin vê derê ji bo wê hinekî zehmetî wê hene. Lê wextê dema em xweşî jina dimînin, em kenekî jinekî dibînin, em rastî vê zehmetiya xwe bîr dikine. Vê xebatê me de ji xwe saziya kezî, kolektifa kezî pê radibe. Lê saziyê ku Rojavayê Kurdistanê hene û yê kolektifê sînemayê ji derve jî hene, em hemû hevbeş vê xebatê de din meşandin. Sîne jin heye Rojavayê Kurdistanê, Hilala Zerîn heye, Kevana Zerîn heye, xebatê me yê Jin TV heye, yê televîzyonê heye. Yani ez dikarim bêjim saziyê ku xebatê jin Rojavayê Kurdistanê de din meşandin, vê festîvalê rastî jî ji me re bûn alîkar. Ev jî cihê kêfxweşî ye yani ji bo me. Ev festîvala Nûjiyan ji xwe ya yekemîn e. Yê tinê merkez Qamişlo bi niha, yê her sal ev festîval were lêdarxistin. Ji xwe vê festîvalê da ne tinê filîm tên nîşandan. Ji 25 mehe heta 31 mehe yani her ro ev mehrîcan heye. Vê mehrîcanê da ji xwe nîşandana filîm heye. Dîsa semînerê ser sînema hene. Ser jin û sînema Kurda. Dîsa aynı wextê de kargehê me hene. Kargehê me jî ser kameraya, ser montajaya, ser rûportaja ye. Yani rastî jî em xwazin ciwanê vê civakê her helî de xwe pêş bêxin û xwedî vî karî derkevine yani. Yek jî min tiştî bîr kir ez xwazim bêjime. Dîsa jî me sergiyekî meredekî yê resma yê foto me ser navê heval Cihan
Mesela nave heval cihan bilgin daya çekiren em asfen diyarı şve havalara bakın çekiren. Davet daje az juba hemu havalı jinde bejin arası. Hemu beşe civake. Ji 25 me hatta 31 me em hemu havala gel fat xazın bebin u ser dike benim.